141 girtiyên ku bi sûcê DAIŞ'ê di zindanên Rêveberiya Xweser de bûn, bi biryara Rêveberiyê ji zindana Elaya li Qamişlo hatine berdan yanî hatine azadkirin. Di dema azadkirina wan girtiyan de hinek alozî jî derketin. Hejmarek malbatan êrîşî asayîşê kirin. Li ser biryara efûya giştî yan jî bi efûya giştî ya rêveberiyê 200 girtiyên DAIŞ'ê ji zindana Xiwêran ya Hesekê jî derketibûn. Berpirsekî rêveberiyê dibêje biryar e di nava vê hefteyê de 1500 girtiyên din yên DAIŞ'î serbest bêne berdan. Rûdaw. Binêrin temaşevanên hêja ev kesên ku ji zindanê serbest hatine berdan sûcê wan ew bûye yan piştgiriya DAIŞ'ê kirine yan endamê DAIŞ'ê bûne yanî sûcdarên DAIŞ'ê ne ev yek ji wan kesan e hûn dibînin tiliya xwe ya rastê îşareta DAIŞ'ê bilind dike ev kes e û asayîşî li wê derê ye, şêxên eşîretan jî li wir in. Heta niha asayîşê di derbarê vê yekê de tu daxuyanî nedaye lê me xwest hûn bibînin ev yek ji wan kesên ku bi sûcê DAIŞ'ê di zindanê de girtî bû û serbest hate berdan, piştî ku serbest tê berdan hûn dibînin bi tiliya xwe ya rastê îşareta DAIŞ'ê bilind dike.